Kîne ewên dê mifadar bin ji vî projeyê bi taybetî jî yekeyên akincîbûnên kêm deramatan li qeza Akrê. Kengî dê dest bi projeyê bête kirin? Vê mijarê zêdetir digel berêz Bilind Reza, Rêveberê Şaredariyê Akrê payekî rasteqo dê ji Duhokê digel me de bin. Berêz Bilind gelek spas ku hûn gel me de ne. Ya ji hemiyê giringtir kî dê mifadar bin ji vî projeyê ku navê wê kirîne projeyê yekeyên akincîbûnê ji wî kesên kêm deramat. Renge herek ji rexê xwe ve vên ku yekeyên akincîbûnê nebin bêjin em kêm derametîn. Lê ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve çi sîstemek, çi proseyek hatiye danan xelk bête hilbijartin ku mifadar bin. Belê, rêz û silav bo cenabê te û bo stafê Kurdistan 24. Helbet ev babete bi fermana Serokê Hikûmetê ku hatîne raspardin yekeyên nîştecîbûnê li Herêmê Kurdistanê bi giştî bêne çêkirin. Li sala 2022 yê bi Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê ku ev babete bi rêka weberhênanê dê rêve biçît. Rêveçîtin nivîsdar arasteyî parêzgeha Duhokê kiriye ku rêveberiya giştî û hemû ya bajêrvaniya û hemû bajêrvaniyên peywendîdar bêne agedarkirin ku amadekarî bêne kirin, erd bête terxankirin bo vê prosê. Helbet me wekû bajêrvaniya Akrê piştî nivîsar gehiştiye me û rêja me ya diyarkirî bî 12.68 li sedê. Li parêzgeha Duhokê ji bilî Îdara Serbixwe ya Zaxo hesaban cuda hatiye dabînkirin. Li sercemê 3709 şiqe, 853 şiqe em raspardîne ku wekû bajêrvanî ertibû terxan keyn. Piştî ku nivîsar gehiştiye me di heman kat de xweşbextane me erd li ber dest bî ku milkiyeta wê bajêrvaniyê bî û nahiya nexşê kertîj ve cihê avahiyên bilind bî ku bêjin şuqe ne. Me 93 dûnem li kertê 96 xirpê li parçe erdê 37 ser du 93 dûnem me li vê re terxan kirîne û me biryara civatê ji pê derê xistiye. Ev erde me terxan kiriye. Piştî îngîl sala 2023 ji careka dî me biryara civatê erdî ji ferz kiriye. Yanî me wekû bajêrvanî hemû rêkarê xwe encam dayne. Babetê ku biryar bête dan kadê kî mustefîd bîtin ew babetekê îdarî ye. Cenabê deverdarê Akrê digel cenabê parêzgarê Duhokê dê vê proseyê rê veben ew nav pirêka wan dê hêne nivîsîn. Gelek baş e. Erd li kî ve ye? Çunkî ew jî ji bo xelkî gelek giring e. Yanî cihekê nizîkî senterê ye, cihekê nizîkî cihên avedanê yan jî cihekê vedere yê dîr e. Nexêr, 96 xirpê bê em bêjinê xirpa jêrî, xirpa herkiya li bilindahiya wan zîra li hindav gundî nêşên bêjime te nêzîkî kîlometrekî dîrî dîrî taxê xirpa jêrî ye. Ciheke nexêr yê dûr niye, nahiya tasmîmî li senterî ye û nêzîkî cada çilî ye ku cada çilî nûke em li kar li ser dikeyn têkel vekirin û têkele kirine û paşan dê hewl dên trêka deverdariya Akrê û parêzgeha Duhokê ew cada çilî bête xêrkirin. Yanî şênbêj me te ya li senterê nahiya textî nexşê me yê kertî nahiya textîtî û nexşê kertî ya li senterê bajêr e. Yani ji aliyê îdarî ve kete êmaje pê kirî kesên ku dê mifadar bin ew mijareke îdarî ye. Lê ji aliyê cihî ve cihî û erd ku ji aliyê şaredariyê ve cih hatiye terxankirin diyar e kalkî ve ye. Kengî dê projeyê te dest pê kirin? Belê. Û kengî dê temam bit? Yani dema temambîna projeyê çend hatiye dan? Bawer bike Belê. Ev e rêka weberhênanê û rêka îdara parêzgeha Duhokê di şêwazekê weberhênanê û ca ez nizanim ka rêveberiya giştî ya weberhênanê digel desteya weberhênanê çi pêngav havêtîne. Berêz Doktor Mihemed Şikrî Serokê Desteya Weberhênanê pêşî du rojeka ji lêdwanek dabî ku proseya berdewam e. Bes me wekû bajêrvanî çi pêzanînên sedê sed nîne çimkî me ew karê em rast pardîn bo terxankirina erdî li sala 2023 hemû prose bi kotayî hatiye û bersivên nîvasiyarayê hatiye dan û erdî hatiye terxankirin. Ji aliyê şaredariyê ve weke ku erd hatiye diyarkirin yanî bi tenê erd hatiye diyarkirin êdî ew şiqe ew yekeyên akincîbûnê niştecibûnê dê bêne avakirin. Her ev e yan jî ew proje ku. Dê xelk mifadar be, dê çi tê de be ji aliyê keskatiyê ve, ji aliyê xizmetgozariyan ve bi çi awayekî dibe? Belê, ev xwe nahiya tefsîliya erdê hêşta em ne raspardîne, bes ya diyar kirî gotiye şiqêt sêqatî li qezaya şiqe divêt sê qat bin û li parêzgeha Duhokê li senterê parêzgehê heşt qat bin, li qezaya sê qat bin û yê gotiye bi şêwazê 80 mîterî û 100 mîterî û 120 mîtrî dê hêne çêkirin. Ekîd babetê xizmetguzariyên giştî, babetê rêja keskatî ev hemû dê nexşeyê de hêne diyarkirin. Ew weberhênerên taybetî jî van projeyan cêbicê dikin. Hatîne diyarkirin yan jî hêjta kar ser tê kirin ka yên nava Akrê bin, yên cihekê dî bin yan jî pirsgirêk ser vê xalê nîne? Wellahî ez bar nakim pirsgirêkeke mezin hebî çimkî desteya weberhênanê digel parêzgeha Duhokê ya li ser hêl û bo şêwazê dane vê ekîd çi asteng nabin bes şêwazê dane vê bi rêka weberhênanê Ekîd weberhênar bi şêwazekê azadane dê pêşkêş ken daxwaziyê dixwe û piştî hingî dê kar wekû biryara dûmahêkê wekû rêveber wekû îdara parêzgeha Duhokê wekû desteya weberhênanê dê helsengandina van weberhênana ken û dê Dîfwan zanyariyên we heye û peywendî gel aliyên taybetî jî peywendîdar bi cêbicêkirina vî projeyê ji bo ku kesên kem deramet mifadar bin. Kengî dê proseya navtomarkirinê dest pê bike, kî ne ew xelkên taybetî jî senterê Akrê ne, dewrûber in? Belê ekîd ekîd kartê zanyarî diviya xelkê Akrê bît û ekîd xelkekê dewrûberîş dêt mustefîd bin bûna mûne nahiyet me yê peywendîdar û mafê înşallah qet wenakin ku rêka îdarê de em îş ekîd wekû lijne dêt nav dabîn û hewl deyn înşallah ku hemû kesek li hemû nahiyet Akrê û senterê Akrê mustefîd bin. Belê babetê nav tomarkirinê ku dibêjime te sed li sedê tiştekê diyar kirî bûme ku kar bi ser bête kirin. Berî çend rojeka ji gel cenabê deverdarê Akrê em rûniştî bûne, hişta negihiştiye wê qonaxê ku nav bêne diyarkirin. Ji bo hemî navçeyan bîn ew jimara te li destpêkê jî êmaje pê kirî ji bo hemî parêzgeh û qeza û nahiya. Lê demê dibê de hîç projeyên din hene yên yanê ji bilî ku li senterê Akrê bû nimûne ev şiqe yan jî ev yekeyên akincî bûnê bêne diristkirin. Li cihên din jî yên dîr ji Akrê çi Belê ev ew qezayên ser yani ew nahiyên ser bi qeza Akrê ve. Nexêr me wekû Akrê yanî bes ev nivîsare bû senterê bajêrvaniya Akrê ya hatî û berî nûkeş li sala 2013 bû çardê Wezareta Îskan karek li kiriye ku şiqa bêne avakirin. Belê piştî hingî sistiyeke hatiye kirin bi wezaretê ve ku heta nûke milkiyeta wê ser navê Wezareta Darayî ye û qerebûya cotyara ji nehatiye kirin. Nûke em digel Wezareta Îskanî ji digel ser ser babetê li ser hêl ku ew jî bên vê vi projeyê temam bikin. Em hindek mijara akincîbûnê û alîkarîkirina xelkê kemderame ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve dûr kevîn behsa projeyên xizmetguzariyên zêdetir bikîn yanê bazineyê berfirehtir bikîn ji aliyê rêvebertiya şarederiya Akrê ve çi proje nû ket destî dane ji bo zêdetir xizmetkirina xelkî û bi taybetî jî eger behsa peywendiya we gel geşt û gozarê jî bikim weke em behsa Akrê dikîn zêde geşt û gozar tête pêş çi projeyên giring di rêkê dane? Belê, ev xwe bajêrvaniya Akrê li 2014 master plana wê hatiye pesendkirin ku li 55 kîlometre çargûşa bûye 113 kîlometre çargûşe, 25 tax bîn, piştî hingî 22 gund wekû tax yê hatiye ser bajêrvaniyê. Belê ev e li babete rastî di qeyranê de sinûr berfireh bî, ev e bûye bargiraniyeke here mezin bû sinûrê bajêrvaniyê. Di qeyranê de ku 22 gundê dî hatine ser bajêrvaniyê çimkî ev ev gunde rêkên wan ser bi rêk û pira ve bîn. Nûke pêtiviye em wekû bajêrvanî xizmetguzariya yê di rêk û pira bigehînîne gunda wekû cade û dêmîn te ve babetê Sûlînê di avê ku li hemû parêzgeha rêveberiya av û sûlîna heye. Rêveberiya Solîna av rêja çêdiket. Lêre de me wekû qeza Akrêş Solînê di avê me rêveberî niye ya Solîna em wekû bajêrvanî bi erkê re dibîn. Lewma dîv topografya Akrê heke tu bêy zora bi dolo nihal e. Em pêtivî bi zêdeyê di Solînê di avê ne û her cadeka em çêdikenîş zorbeya cihêt me şênbêj me te dîv derxistêt me 40 sedê teklîfek zûrtir e çimkî pêtivî bi dîwarê di palpişt heye. Sereray vê hindê li jêr fermanê bû me têno û li kabîna nehê parekê baş yê bo me hatiye terxankirin li dîmahîka 22 yê û 23 û 24 ê ew pare bo me hatiye terxankirin ku 15 milyar e 21 proje ne. Li wan 15 milyara li 21 proja heft proje temam bûyne ku 5 milyar bîn. Ev proje di nûkeymayî heft proje ne bes zêdetirî 10 milyar e, 10 milyar û 300 milyon ev proje mayî me amaje pê dayî heft in yê di biwarê cêbecêkirinê de. Lêre de me wekû bajêrvanî helbet sinûrê bajêrvaniyê gelekî berfireh bî pêtivî zêdetir xizmetguzarî ye. Bes sereray wê hindê em nerawestiyayne û hewlê cidî deyn ku berdewam xizmeta hewlatî bikeyn. Gel cenabê deverdarê Akrê û digel parêzgeha Duhokê serhêlîn ku parekê zêdetir bo Akrê bête terxankirin. İnşallah bersivêt îcabiyê heyt li layê parêzgarê Duhokê ve ku pitir pîtedan bi Akrê bête kirin. Ew babetê projeyê xizmetguzarî ev ê nûke min amaje pê day. Li hemû taxan me yê li ber çav felgirtî bû nimûne me çi tax bêbehr nekirîne. Her taxekê me yê hewl day arîşiyat wan rêka cadê serekî, rêka mizgefta, rêkê qutabxana an taradekê hindek afrêja dîwarê palpişt li hemû taxekê me yê di ber çav firkirî wergirtî û em ê kar ser dikeyn. Gelek spas berêz Bilind Reza, rêveberê Şaredariya Akrê po ekê rasta xweş dihokê digel me de.